Di folklora Kurdî de govendek heye jê re dibêjin xurfanî. Bi dehan cureyên govendên Kurdî hene bêguman. Bablekan heye, giranî heye, baskiyan e, çepkî heye, bagiyê heye, şêxanî, sêgavkî heye, koçerî. Gelekên din jî hene, yek ji wan jî xurfanî ye. Xurfanî reqseke milan e. Yanî kesên ku dikevine govendê di bedena xwe de herî zêde bi destê hev digirin û di cihê xwe de diçin û yanî di cihê xwe de radibin û dadikevin û xwe dihejînin. Meşhûr ev, ev gelekî naskirî ye. Stranbêj Fewaz Hesên bavê Azad lê heta tu nebêjî Fewazê Safê zêde nayê naskirin. Li ser navê diya xwe tê naskirin. Gelek Kurd hene li ser navê xwe diya têne naskirin. Mesela Cemel Kobanê Ehmedê Eyşê hebû. Heta te negotiba Ehmedê Eyşê kesekî nas nedikir. Ew bi xwe yanî Fewzî xelkê Amûdê ye. Di nava gund û kolanên bajarê xwe de, di nava xelkê xwe de strana Xanimê kiriye vîdeo klîp bi reqsa xurfanî bêguman. Li kolana qesaban çêkiriye. Ji xwe hûn dîmenên goşî hûn ê di vîdeo klîbê de bibînin. Di klîba wî de jî xelkê deverê bi xwe dilîze, pê re direqisin û govendê girê didin. Lê neman eman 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 Lê neman eman eman Dest hêliyan tişmêt nema Hêliyan tişmêt nema Nem misqala nem derhema Misqala nem derhema Zozara lawkê xwe me Bextê lawkê mê timam e Tê lawkê mê timam e Lê felekê te em neme. Xanimê tu bişimikî wey xanimê tu bişimikî xanimê tu bişimikî û meşa te meşa qet dikê şa te meşa qet dikê çûn midiya tê gilî dikî. Midiya tê gilî dikî li mala rûto xirabî. La rûto te nemawo xanî kedî dîwar mawo nî kedî dîwar mawo şevkê tenê boza bawo. Xanima mi de îwanî wey delala mi de îwanî xanima mi de îwanî şar girê daw Silîmanî girê daw Silîmanî kem berberda ser kitanî berberda ser kitanî min bi xulam çavê reş felek. Xulam çavê reş belek dabû ber kilê Sibhanî bû ber kilê Sibhanî heta Xwedê li hev anî ta Xwedê li hev anî ez mal wê me wew kevanî. Wellahî bravo ji we re. Binêrin di nava xelkê de bi îmkanên pir kêm derdora 300 400 dolar li vê klîbê hatiye mesrefkirin perfekt çêdikin. Yanî li hinek cihên din 100,000 dolar li klîbekê didin, taksiyan û keçikan û wisa luks çêdikin, weke vê klîbê xweş dernaxin.